بنگها روکتا فیزیون اکو مروان زوتر دبه مارسê. Ji bo antibiyotîkan hormona bakteriyeke axê hate dîtin. Bi kompîterên serkeftî hesabê 20 salan di saetekê de qediyan. Sedema dûrketina axa Amerîkayê ya ji welatên din. Rengê asîman çima şîn e? Li girê mirazan monolîtek derket holê. Li Brîtanyayê fosîla fîleke 120,000 salan hate dîtin. Dosya me ya hefteyê di derbarê bandora teknolojiyê ya li ser şeran de ye. Keşfên mirovahiyê yên li fezayê ji ber sedema dûrbûna zêde ya di navbera rojgeran de giran dimeşin. Wekî ku tê zanîn mirovahî dixwaze li ser Marsê jiyanekê ava bike û mirovan li Marsê nişteceh bike. Lêbelê ji ber ku hêj motorên bilez ên keştiyan nehatine pêşxistin, mirovahiyê ev xeyala xwe hêj pêk neaniye. Li Amerîkayê ji zanyarên laboratwara fizîkê ya Princeton Plazmayê Fatima İbrahimî di derbarê keştiyan de xebatek kir. Roketeke ku ji roketên heyî 10 qatî bileztir e pêşxist. Roketa pêşketî bi dehvdana alavên manyetîk hatiye qayîm kirin. Li gor zanyaran ev roketa hatî pêşxistin dibe ku mirovahiyê bibe Marsê û wê de tir jî. Li gor teknolojiya heyî zanyar li fezayê bi mehan di rê de diman. Zêde sotemeniyê xerc dikin, lêbelê leza wan pir hin dike. Ji ber vê yekê xebata Fatima İbrahimî di gera fezayê de wekî gaveke giring tê dîtin. Roketa ku İbrahimî pêşxistî hêj di asta teoriyê de ye. Lêbelê zanyar dibêje di demeke nêz de ji bo ceribandinê dê roket were amadekirin. Motora roketê ji qadên manyetîk ên rojê sûd werdigre û bi vî awayî perçeyên plazmayê diavêje. Ji ber vê yekê hêzeke zêdeye dehvdanê bi dest dikeve. Ev perçe û atomên plazma wexta ji aliyê xêzên manyetîk ve têne hişyarkirin, di saniyeyekê de di leza 20 kilometreyan de dehv dide. Piştî ku bilez dibe enerjiyeke termal û manyetîk derdikeve holê. Ev yek jî dike ku dema ku roket ji nava qada manyetîk derdikeve jî leza wê kêm nebe. Di ceribandinên li ser kompîteran de derket holê ku roketa İbrahimî zêde bileze û dibe ku ew roket mirovan bibe ser Marsê. Her wiha vê xebatê derxist holê ku êdî keştiyên fezayê bi bihayekî erzan werine amadekirin. Zanyarên zanîngeha Warwickê ya li Yekîneya Keyanî û zanîngeha Monaşê ya li Avustralyayê xebateke hevpar a navneteweyî kirin. Zanyar di xebata xwe de hewl dan ku antîbiyotik baştir bibin û pêdiviyê bi hindiktir tiştên tevlî dikin bibînin. Bi saya vê xebatê zanyar ne tenê dê antîbiyotîkên heyî pêş bixin. Ji bakteriyên axê antîbiyotîkên nû jî keşif kirin. Antîbiyotîkên ji bo nexweşiyan têne bikaranîn bi piranî ji aliyê mîkroorganîzmayên wekî bakteriyan ve têne hilberandin. Di nav bakteriyan de jî bakteriya axê ya bi navê aktinobakterî cihê giring digire. Ji bakteriyên ku li laboratuarê têne xwedîkirin antîbiyotik tên çêkirin.
باکتریین کو li laboratuarê têne xwedîkirin tiştên wekî hormonan naafrînin. Zanyaran jî berê xebata xwe da vê yekê ku çareseriyekê bibînin. Zanyaran bi teknîka krîstalografiya rotgenî û bi mîkroskoba stîryoelektronî bingeha proteinekê lêkolîn. Ev bingeha ku dihêle beşek bi DNAyê ve were girêdan her wiha pêşî lê zêdebûna antîbiyotîkan digire. Piştî lêkolînan li ser proteinê zanyaran proteineke çêkirî afirandin. Wexta ku protein dan bakteriyê, DNA serbestma û dest bi zêdekirina antîbiyotîkê kir. Bi vê xebatê zanyar êdî dê bikarin hewl bidin hem antîbiyotîkan zêde bikin hem jî antîbiyotîkên nû keşif bikin. Ji zanîngeha teknolojiya ya Chalmersê fizîkvan Anders Ekstrom û hevalên xwe rêbazeke ku dendika atomê di demeke pirkin de hesab dike sêwirandin. Bi sehe vê rêbazê hesabên ku bi kompîterên bihêj jî di 20 salan de biqedînin, dê bi laptopekê di saetekê de hesab bikin. Ev rêbaza ku wekî emülasyon tê binavkirin, hesabên dibêtî dê cihên hesabên teqez û tevlî hev bigirin. Bi gotinekê din, ev kompîter dê kurteyê bikarbîne, lêbelê encam dê wekî xwe be. Bi sehe vê rêbazê dê di lêkolînên qadên wekî fizîka nükleer de deriyên dibêtiyên nû veke. Ji xebatkarên lêkolînê Anders Ekstrom dibêje, em dikarin dendika atomê bi saya vê rêbazê teqlîd bikin. Ji bo lêkolînkirina bingeha dendika atomê em êdî xwedî alaveke serkeftîne. Zanyar dibêjin her çi qas hin aliyên dendika atomê hatibin naskirin jî di bingeha wê de hin tiştên ku nehatine lêkolînkirin û lêkolînkirina wan demdirêje hene. Ji ber vê yekê ev alav ji bo pêşa rojê giring e. Ev kompîtera hatî pêşxistin dê bike ku di qadên fizîka nükleer, astrofizîk, fizîka atomê û fizîka perçeyan de lêkolînên serkeftî werin kirin. Anku qit'aya Amerîkayê her sal ji qit'ayên Ewropa û Efrîqayê 4 santîmetreyan dûr dikeve. Sedema vê yekê pir bala zanyaran dikişand û ji bo lêkolînê berê xwe dana vê mijarê. Li Brîtanyayê li zanîngeha Southamptonê zanyaran da ku sedema dûrketina axa Amerîkayê fêm bikin dest bi xebatê kirin. Di encamên di Okyanusa Atlasê de derket holê ku ji ber ertejên di Okyanusê de qit'aya Amerîkayê ji qit'ayên din dûr dikeve. Erdheja di Okyanusa Atlasê de bi qasî 500 kilometreyan di kurahiya Okyanusê de diqewime û germahiyeke pir zêde derdikeve holê. Di encama vê bûyerê de jî qit'a ji hev dûr dikevin. Lêkolîner bi du keştiyan çûne nava Okyanusê û sihûne sîsmograf di Okyanusa Atlasê de bicih kirin. Çiyayên di Okyanusa Atlasê heta Afrikayê de dirêj dibin û ev çiya dibinê Okyanusa Atlasê de ne. Lêkolîna zanyaran bi qasî 10 hefteyan berdewam kir. Di vê pêvajoyê de erdhejên ku di navbera kurahiya 410 û 600 kilometreyî de hat neşopandin. Li gor germahiya di qalikê cîhanê de germahiya di Okyanusê de zêdetir bû. Ji ber vê yekê dîtin ku germahiya di nav qalikê cîhanê de hinekî germ dibe û bilind dibe. Lêkolîneran dît ku di encamên tevgerên sîzmografîk de perçeyên erdêjciyê xwe dilebitînin û ji hev dûr dixin. Her wiha diyar kirin ku encamên vê lêkolînê dê têgihiştina bûyerên xwezayî, guherînên avhewayê û di bilindbûn û nizimbûna ava behrê de dê bi kêrê hin xebatên din jî werin.
به هزاران سالانه کو جیهان و خوزا دو گوهره گوهرین هر تم د دیروکی ده هبویه. لبلی آسیمان شین هر تم وکی خوابون. د دیروکی ده جی در روژا مده جی آسیمان بر رنگ شین نوازه خملیه که بری خوب نه صدما رنگ شین آسیمانان چیه؟ زانیار دبیجن کو صدما رنگ شین او یندن روژه. یا راستی تونیان روژه باندوری لسر رنگین آسیمانان دکن کو هر جارا کو امسر خو هل ددن رنگین جهه خوشکتر دبینن. دراستی در روژ و رونین وی سپینه لی نسبیه که کو امدزاننه. دسپیا روژه ده همو رنگین کسکسوره و شارتینه. وقتا رونین روژه بر به جهان واتین با اتمسفر را روبرو دمینن. در بازبون اتمسفر ده مولکولین هوای راستی رونیان تین. دناو مولکولین هوای ده پرچین بناو الکترون و پروتون هنه. وقتا رونین روژه بوان پرچین را لحف دکوین بلاو دبن در دوره. وقتا که رونی بلاو دبن رنگین دکسکسورا رونی ده و شارتی در دکوین هولی. رونیا روژه دبر رنگین پرتقالی، سور، زر، کسک، شین و خمری. لذا هر رنگی که جهف جدایه لیبلید نوان رنگانده یه هری بلد شینه جبروه یکی اکو ام هر جارال آسیمان اندنیرن رنگ شین دبینن. بری نهال گلک ولاتین جهانی مونولیت درکت بون هوله و بری لسر وان لیکولین وره کرن مونولیت جهوله رابو بون. و جاره جل گریم رازانی کل باجر رحایه مونولیتک درکت هوله. لولات بریتانیای دو براین کو نیچیروانیا فوسیلان دیکن لپرا و گراوا وایت فوسیلک دیتن. تی تخمین کرن کو فوسیل هاتی دیتن 125,000 سالیه. لگور دانیان هستین فوسیل پرگرانن. هر هستیک 25 انجی 3 کیلویه. دریجیا هستی انجی بقاسی 4 مترویانه. درباره وان فوسیلان ده لیکولینر دبیجن دبکو اف هستی ینفیلکه دگرانیاد نابرا 11 و 15 تونان دبه. اف گرانی جی لگور گرانی فیلن لافریقای دو قاتی زیده تره. هستین که هات ندیتن جبو لیکولین شاندن موزه گراوا دینازوران. جو فرگوسونی که فوسیل دیتی دبیجن نیوه هستید ناو آخیده و شارتی بو. لی نیوه مایل سر آخی بو. ما پیدوی پی ندید که ام در دورا هستی بکولین جی. چاوا که ما اوج ناو آخی کشان درکت دروه. تی تخمین کرن که پشتی باهوزه کل گراوا برایستانی اف هستی درکت نهوله انگوش بن آخی درکت بن. لگور زانیاران اف هستی یان ین فیلکه کو صد درانین وی هنه یان جی هستین ماموتکینه. لگور ریوبریا موزه دینازوران اف هستی ناوبرا 10 و 125,000 سالانده یه. لگوتنین خوازیده دکه اود بیجه هم جبر کو فوسیل نهرفیه هم جبر جه کو هاتیه دیتن پر بالکشه. هر کود چه تکنولوژی و زانست پیش دکوه. او یک دجیان روزانه ده ارینیه که بخورتینه. تکنولوژی باره مروان سویک دکه پریجاران و جیانه هیسانتر دکه. لیبلی روشن نیجی بخورتینه. جدیرو که حتی روزانه پیشکتنا تکنولوژی بوی صدما داگر کرنه ولاتان. گلک ولات هات نویران کرن و گلک گلین جیانی بونه بندست. جدسبیکا دیرو که حتی روزانه جه انجام شران لگوری تکنولوژی دیار بونه. ولاتین داگرگر به تکنولوژی بسرکتنه.
Di serdemên berê de şer bi alavên kevnare dihatine meşandin. Bi pêşketina teknolojiyê re di her serdemê de rewş û giraniya şeran guherî. Di heyamên berê de di şer de pêşî rem bikar anîne. Di serdema xwe de çêkirina riman ji bo dewletan dewlemendiyek bû ku karibin bi rihetî dagirkeriyê bikin. Di serdema navîn de tîr û bivir hatine çêkirin û di şeran de ev alav bikar anîn. Rojhat çek bikar anîn û paşê çekên kîmyewî. Di cîhanê de her çi qas pêşketinên teknolojik ji bo jiyanê werine pêşxistin jî carnan berê armanca pêşketinan diguherînin û ji bo zerarê bidin mirovahiyê têne bikaranîn. Mirovahî di pey pêşketinê de anku di pey hêsankirina jiyanê de dibeze, lê belê dewletên dagirker vê yekê li gor bejewendiyên xwe bikartînin. Dikin ku pêşketinên teknolojik li gorî encamên xwe werine nirxandin û hin tiştên pêşketî di encamê de paşketin be. 3, 2, 1, rifle. Impact in 10 seconds. Holding target. 5, 4, 3, 2. Di encamên teknolojiyek û ji bo şer pêş dikeve de ne tenê mirov zerarê dibînin. Xwezat têne talankirin û bi hezaran ajal têne kuştin. Dibe ku hin cinsên ajalan bi temamî ji holê rabin. An jî hin nebat bi temamî êdî li xwezayê venagerin. Dibe ku teknolojiya şer jiyana mirov di rojekê de serobinî bike. Di rojekê de her tişt biguhere û zehmetiyên kolberiyê ku di dirêjiya temenekî de dest pê bikin. Li gor van encaman derdikeve holê ku her gavekê teknolojiyê ne pêşketineke. Li gor bikaranîna xwe carnan teknolojî ji bo mirovahiyê dibe paşketinek jî. Bi vî awayê her gavekî teknolojiyê bi erênî nayê nirxandin, ji ber ku di encamê de dibe sedema zilmê û zordestiyê.